Got neh enwaet hey însan divêt xwe ji hemî new'a jî bidete paş. Got nehêt mezin ku çi nevêt însan ebed xwe nêzîk neketin. Dêt însanî hîlak ben ekser gelek xetar in ev got nehêt heyêt mezin. Got nehêt biçîk jî gelî bisilmana însan vêt yê berdewam nebîtin ser. Carekê însan tûşî xeletiyeka biçîk bû beşer e ji tebîetê wî ye dê xelet bîtin. Dê gunehê ketin, belê ev kesê hev vê tewbe biketin û yê berdewam nebîtin. Uleman muttefiq in ser hindê ku la saxîrete me'el îsrar tu yê misir bî ser guneha biçîk ev biçîkatiya he namînîtin dê mezin bîtin. Guneha biçîk wextê tu carekê dikey ya biçîk e ema tu rojane dikey tu berdewamî ser vê guneha he ya biçîk ev guneha het bîte guneha mezin û kebîre. La tehqiranne saxîreten fe innel cîbale minel hasa. Şair dibêjîtin tu tu vî çiyayê he tu çi tiştê biçîk kêm nezane ev çiyayê hîn bînin ji ber kane. Berek û du ber û çend axek û çend tiştekî dikeftiye serêk hêdî hêdî mirûrû zeman heta ev çiyayê hêd mezin jê çêbûy. Vêce tiştê biçîk çi cara kêm nezane. Her çirîskek agirî ya biçîk e, karesata dixuliqînîtin û agirî berdete çend tiştekên mezin. Belê gelî bisilman e, guneha biçîk însan vê dixwe jê bidete paş. Nebêje, ev e guneheka biçîk e dê mala te çi nîne. Gelekê te dê pirsyar kin, kanê ev gunehe ya biçîk e an ya mezin e? Ji ber hindê de guneha biçîk ketin. Ez bêjme te guneha biçîk tu yê berdewam bî ser. Ev guneha he kebîre hesaba û guneha mezin ew dê sera heye ezabdan roja qiyametê. Guhê xwe bidenê li roja qiyametê jî ev guneha heya biçîk berze nabîtin. Rabbil Alemin bêjîtin ve wudi'el kitab roja qiyametê dê kitabet însanî kitabet e'mala hêne pêşkêşkirin bo her însanekî dê kitaba xwe wergirîtin yê di baş û îmandar dê bi destê rastê wergirin xelkê cehennemê jî dê bi destê çepê wergirin. Feterel mucrimîne muşfiqîne mimma fîhî însanê di gunehkar dibînî gelek tirsin wextê kitaba xwe werdigirin ji vê kitaba he mimma fîhî zanin çiyê di vê kitaba he de ji emelê xirab zanin van gunehê ewî di dinyayê de kirî ev gedê hazir bin. ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب dibêjin weyl bû me bîtin ev e xêr e vê kitabê vê nivîsînê van sicillatê de emala la yugadiru saxîreten we la kebîreten illa ehsaha dibêjinê weyl bû me bîtin ev e çi kitab e ne guneheka biçîk ne tiştekê mezin ne yê biçîk ebed nehêlaye hemiyê hatiye nivîsîn la yugadiru saxîre we la kebîre illa ehsaha Guneha biçîk û mezin hemiyê hatiye nivîsand vê sicillatê te de ve wecedû ma emilû hadira û ew emelê te kirî vê dinya heda dê li roja qiyametê bînî yê amade ye û hazir e li ber destê te di van kitabê te de ve wecedû ma emilû hadira ve la yezlimu rabbuke eheda ve nebîtin Rabbil Alemin zulmê li kesekî biketin gunehekî li ser bête nivîsan û wî nekir bîtin dinyayê de nexêr ew emelê te kirî Ji xirab û başa biçîk û mezin a li roja qiyametê eger te tewbe jê nekir bîtin dê hazir bîtin. Eger tu jê peşîman nebibî li dinyayê de te negot bîte ya Rabbî ez ê peşîman bin peşîman im û te dest ji vê guneha he hel negirt bîtin û te îstîğfar nekêşabin roja qiyametê dê ev guneha he ya biçîk bîtin ya mezin bîtin dê ya hazir bîtin. Vêca ya fere însan peşîman bîtin ji van gunehê te. İnsan dünyayê de peşîman bîtin berî qiyamet ser de bêtin. İnsan dünyayê de peşîman bîtin û tewbe biketin berî qiyamet bêtin û wê rojê dê peşîman bîtin vêtin nevêtin. Wextê cehennemê dibînîtin, wextê ezabat roja qiyametê û ehl ehwal û rîdanê roja qiyametê dibînîtin dê peşîman bîtin. Yewmeizî yetezekkerul însan. Aha wê rojê tu dê bîra te hête ve. Û dê tewbe key dê peşîman bî. Yewmeizî yetezekkerul însan we enna lehu'z-zikra. Kengî bo vî kesê hev vî wextî de peşîmanî û tewbekirin heye. Wextê tewbê namîn dîtin roja qiyametê û peşîmanî çi faydeyê te naketin. Vê caya fere însan dest ji van gunehê te bel detin gelî bisilmane hêşta em sax û dinyayê de hêşta Rabbil Alemînî emanetê xwe ji me nestandî û bi şermezarî ve neçûyne liqaa Rabbil Alemînî Rabbil Alemîn gunehên me bixefilînîtin.